Rê dê gel kandîdekî behs kim ka çawa xwe amade kirîne bo cêbicêkirina vî erkê giran û qurs ew îş Doktor Zîrek Teyar Zêbarî kandîdê Partiya Demokrata Kurdistanê bo hilbijartinê Parlemanê Iraqê pawekî rasta xwe dêş akirê digel me de bû. Doktor ez gelek xoşhal im ku hîn gel me de ne. Gencek xwedan bawernameyên bilind xwe hazir kiriye bo êdî erkekê giran. Carel destpêkê tu wek gencek yanê çawa gehiştê wê barî xwe bo vî erkî amade bikî û rastpardeyên partî bo we kandîda bi taybetî jî bo we genca çi bîne? Belê. Rêz û silav kak Jivan, rêz û silav bo bîner û bîserên Kurdistan 24. Em wekû kandîdên partî her wekî cenabê serok şîret li me kirî em bangeşeyeka aştiyane, azadiyane, serdemiyane, piyasayane encam bideyn. Bi şêwazekê demokrasî em peyama partî bigehînîne xelkê xwe bi taybet çîna genca ku peyama partî ya rûn û aşkira ye, bergirî kirine li parastina qewara Herêma Kurdistanê, dakokî kirine bi destveînana mafên destûriyên Herêma Kurdistanê ku çendîn sal e hatîne pêşêlkirin bi meremên siyasiyên cuda cuda. Ev rûke em her wekî ya diyar em hem em yê bangeşa hilbijartinê de her her layenek, her takek, her kandîdek dê hewl de mitpane û dengê xelkê bi dest xwe ve bînît. Em jî wekû kandîdên Partî Demokratî Kurdistan peyama me yê rûn û aşkira ye. Em wekû partî Her wekî cenabê serokê amûjgarî bi me kirey, em eger hat û bûwe qismet û bûyne endamên Encûmenê Nûnerên Iraqê, em dê xwe bi nûnerên hemû gelê Iraqê zanîn. Em dê dakokiyê destveînana mafên Kurda keyn ku eve çendîn sal e hatîne pêşêlkirin. Baş e. Doktor ez destpêkê behsê bangêşeyê bikim. Te jî maje pê kir. Bangêşeya partû û ya rûn û diyar e jî. Yanî bangêşeyeke hêmin e, serxwe e, nerm e, aştiyane ye. Baş e bo çi? Yanî demekî de hind layen hene dijatiya partî dikin, çi di nav xwe bin, çi jî yên di nava Iraqê de bin. Bo çî partiya yanî ya Misir li ser hindê bangêşeya wê ya nerm û aştiyane be. Bo civata nerên Iraqê hilbijartina. Belê. Ev çende li hemê welatên dinyayê hilbijartin demê têne encamdan, eger bêto em bo nimûna Amerîka bînîn demê komarî û demokrasî hilbijartinên serokatiyê dike li me Trump û Biden dîtin gelek şêwazekî serdemiyane û rikaberî û şiyanên xwe her her du hizba û her du kandîda nîşanê xelkî dan. Ew ê mitmane bi dest ve înayo xelkî mitmane dayê, ew ê dûrayî pîrozbayî lê kir. Peyama me peyama wekû kandîdên partî wekî partî me rabirdûyekê hey. Rabirdûyê partiyê rûn û aşkira ye. Me xizmeta kirî xelk elhemdullah spas bo Xwedê ev rû berçav rûniyeka bo xelkê diyar bî ku tenha hizb Dişê dakokiyê li parastina qewara Herêma Kurdistanê diket partî ye. Her partiye xizmetê diket. Serbarî birîna bûdcey, serbarî birîna mûçê xelkê bi meremên siyasiyên cuda cuda, kabîna nehêya hikûmeta Herêma Kurdistanê çendîn destkeftên here mezin dest ve înayne ku bo deselata Iraqê û Bexdaş cihê sersûrmanê ye. Nimûna kareba projeyeka ronakî, projeyê hejmarê min, projeyê rêgaban, çendîn projeyên here mezin ku destkeftên here mezin ên kabîna nehê û hikûmeta Herêma Kurdistanê ne ku bo xelkê diyar bîye, her partiye xizmetê diket. Doktor, xizmetkirina hemî welatiyên Iraqê û erkekê gelekê bi zehmet e, ne bi tenê xizmeta Kurdan û layenên Kurdî û navçeyên Kurdistanê bête kirin. Ew jî bi rêka cêbicêkirina destûr û madeyên destûrî. Çawa yanî hîn weke kandîdek û çawa partî weke hizb û layenên siyasî ku berî jî da yekem par bîye rêjeya dengaş hemiya zêdetir îna xwe amade kirîne bo cêbicêkirina evî erkê giran. Yanî plana we, bernameya we dê çi bit? Her destpêkê demê hîn çina perlemanî û heta salên xwe yên perlemanî du mehêk tîne. Belê. Eger hat û bûwa qismet û ez dê wekû wekû boçûnê takekesî bêjim wekû kandîdek. Û ev e boçûna partiyeş. Eger hat û bûwe qismet û ez bûme endamê Encûmenê Nûnerên Iraqê. Bi boçûna min divêt yekem pêngav em bi êkdengî û êkrêzî biçîn biçîne Bexda. Bo hindê ku me ku me şiyanên dengekî here hêzê bi quwetê Bexda hebin em bişêyn giftûgoyên cidî digel layenên diyên Iraqî bi êkdengî bikeyn. Da ku em bişên hindek mafên xwe yên evên evên serekî carê çareser bikin bo nimûne ku mesela mûçe ye. Mesela mûçeyê divêt zûtirîn dem bête çareserkirin. Em divêt peywendiyên xwe digel layenên Iraqî heta dijminêt me bin, heta neyarêt me bin divêt em Peywendiyên xwe digel wa bi her şiklekê bît, bi her şêwazê bît em mukum bikeyn, em bi pêz bikeyn bi rêya danûstandina, bi rêya gengeşekirinê, bi rêyên diplomasî em qenaetê bînîn, em rêya çarekê bibînîn ku em bişên giftûgoyekê û rastiyekê nîşawa bideyn ku em îş beşekîn li Iraqê, em heseb destûrê herêmekîn ku Yê hatiye nasîn bi Herêma Kurdistanê li ser astê nêvdewletî ev çende ev çende îtîrafa pê hatiye kirin. Mafên me yên destûrî ev çendî sal e têne pêşêlkirin, têne xwarin. Doktor bo bo welatiyekî ev ê axivnê bêjit renge pirs jê neyête kirin. Yani madeyên destûrî têne binpêkirin, destûr nayête cêbicêkirin. Bes hîn ku xwe bo vî şerê hazir dikin, vê şarazeyeke baş we destûrî dabit. Heta çi rade êdî destûr bi temamî we xandiye, şiroveyên cuda cuda ji aliyê şarazayên destûrî û yasayî ve bo hatîne kirin, dema hîn çin êdî amade bin. Belê. Em heta radekê baş em amade ne ku em em hemî birgên yasayên yekê bi yek xal bi xal me şirove kirîne û me xwendîne û me xwe berhev kirîne eger hat û dîsan dibêjime bûwe qismet û em bûyîne endam em divêt wekû wekû fraksiyona partî em berheviyeka baş bikeyn li ser çendîn xala evên hatîne pêşêlkirin û evên xalên nakokî li ser hey. Divê carê em li xalên serekî, xalên serekî yên nakokî em em dest pê bikeyn çareser keyn. Çikî hindek tiştê hey meselen top priority îngilîzîya hey dibêjin û priority ya hey yanî tiştê mezintir û baştir û serekîtir û serekiyê hey. Yanî yê serekî nûke Bi girêdaya bi jiyana rojane ya xelkê ve ku mûçe ye. Divêt em pirsa mûçeyê çareser kin vê ca bi her rêyeka destûrî ye ku xalên destûrî amajê pê diden ya ron û aşkire ye belê ya diyar e ku meremên siyasî ya dijayetiyê Herêma Kurdistanê tê tekirin. Ew neşên. Mebesta min ew e te baş xwandiye. Wekî tu bêjî te ezmûneka hê te xwe bi hazir kir. Belê bêguman ya ron e. Belê bêguman bi dilniyayî ve ew Berhemê me ye, ew ew karê me yê serekî ye. Her kandîdekê divêt biçîte Bexda, vêt karê xwe bike, divêt hemî birge û made û xal xale ji ber bin. Baş e doktor ji aliyê zanistî ve yani maşallah ew bawernameyên we bi dest xistin çi ji aliyê ziman ve bit yan jî bawernameyên cuda cuda yên nêvdewletî heta çi rade bi taybetî jî we dikit hîn ji aliyê zanistî ve şerekî bikin bo perwerde û zanistê di nava Iraqê bi giştî de. Spas bo Xwedê li Herêma Kurdistanê bi taybetî jî kabîneya nehem ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê êdî girîngiyeke zêde bi zanist û perwerdeyê daye. Hîndê çawa li Iraqê bi taybetî jî hewl bidin çi zêdekirina butceyê bid bo zanist û perwerdeyê çi jî ji aliyê bername û madeyê dî jî karê li ser vî babetî bikin bo pêşxistina zêdetir ya Iraqê. Doktor diyar peywendî gel Doktor Zîrek Teyar Zêbarî ku kandîdê lîsta Partiya Demokrata Kurdistanê 275 el bazinaya Duhokê bo hilbijartinên Perlemanê Iraqê ku ji Akrê pawekî rasta xwe gel me dabû. Ez bawer kim peywendî qut bû. Zor spasiya doktorê dikim pêviya serkeftinê bo wan hemî kandîdên xwe amade kirîn bo vî şerî ku di vî şerî de bi serkeftî bin.